Bikaranîna çekên kîmyewî, çekên qedexe di hemî şera de qedexe ye. Dibê di vî warî de helwestek hebe. Bêdengî li beramber va kiryarên dewleta Tirkiyê ku pervasiz yanî bêaman bi ser Kurda de diçe, ev ya neheq e. Ji bo viya jî bêdengî li beramber va kiryarên dewleta Tirkiyê kî dibe bila bibe, xwezayî ew dibe şirîkê va va komkujiya. Yani dewleta Tirkiyê komkujî kiriye. Bi vê bûyerê komkujî kiriye. Û dibe werê gotin. Dibe bikeve belgeyan. Dibe herê dadgehan. Li ser vê esasî dibe bêdengî çênebe. Ev qasa jî destê Tirkiye pêşiyê vekirin û rêdayîn neheqiyeke mezin e. Cihê şermezariyê ye. Ji bo wê jî îro eger li wa devera Kurd tên kuştin, li Rojava jî di heman demê de va siyaseta li ser Kurda tê meşandinê. Divê dawî siyaseta qirkirina Kurda were.